Hevserokatên Partiya Tolay Hatimollari der heqê pêvajoya aştî û civaka demokratîkê de got ji ber gav nayên avêtin baweriya bi aştiyê hinekê qez bûye. Hevserokatên Partiyê di civîna Meclisa Jinan a li Qersê de diyar kir ku ji ber neavêtina gavan pêvajoya hinekê xetimiye û ew weke jin jê hewl didin vê yekê derbas bikin. Her weke destnîşan kir ku her ku pêvajoya dirêj dibe baweriya gel a bi encameke erinî lewaz dibe. Lê dewlet û desthilatdarî heta niha du gavên berbiçav navêtine. Tolay Hatimollari aştî wekî karê derziyekê bi nav kir û got em ê aştiya mîna karê derziyê bi ser û bi kedaya destan hûrkin û biafirînin. Hevserokatên Partiyê ji ber hevdîtinên wan bi partiyan re spasiya dayekên aştiyê kir û destnîşan kir ku tevî hemû êş û wendahiyên xwe tu carî dest ji aştiyê bernedan.